Temaşevanên me di mijareke din de jî piştî rawestandina demekê careke din proseya xwendinê li dibistanên kantona Reqayê dest pê kir. Ji ber hatina koçberên Efrîn û Şehbayê ên ji bo Reqayê koçberan an jî lewra proseya perwerdeyê demekê hatibû rawestandin. Desteya Perwerde û Fêrkirinê careke din deriyê dibistanan li pêşiya xwendekaran vekir û dest bi proseya xwendinê kir. Xwendekar diçin dibistan û ezmûnên xwe yên dawiyê yan jî ya dawiya qonaxê pêşkêş dikin. Her wiha mamosteyên Reqayê hewl didin dersên ku li ser xwendekaran re çûne careke din veguherîn vegerînin û nirxandinên dawiyê jî bikin. تستمر العمليات الاختبار في كل مقاطعة الرقة. Niha proseya nirxandina xwendekaran li dibistanên bajar û gundên kantona Reqayê bi rê ve diçe. Tenê 40 dibistanên Reqayê ji bo malbatên me yên koçber yên ji Efrîn û Şehbayê re hatine veqetandin. Lê li dibistanên din proseya xwendinê berdewam dike. Niha em xwendekaran di dawiya qonaxê de dinirxînin. Weke Komîteya Perwerde û Fêrkirinê em gerên xwe yên ji bo şopandina awayê rêveçûna proseya xwendinê didomînin. الاطلاع على الواقع التعليمي في نهاية هذا الفصل الدراسي.